Welatê Fransayê ragihand ku ofîsa çekdarên YPG'ê li Parîsê nayê vekirin û nûçeyên girêdayî bi wê babetê ne rast in. Di çend rojên borî de hate ragihandin ku wê YPG'ê li Parîsê paytexta Fransayê ofîsa xwe veke, lê hikûmeta Fransayê li ser vê yekê daxuyaniyek da. Berdevkê Wezareta Derve ya Fransayê Romî Nadal nûçeyên vekirina wê ofîsê bi derew pesn da û daxuyaniyek li ser vê yekê jî bela kir. Her du welatên Fransa û Çîkê ragihandin ku ew îtîrafê bi ofîsên nûneratiya çekdarên YPG'ê li welatê xwe nakin û îtîrafê bi rêveberiyên PYD'ê li Sûriyeyê jî nakin. Piştî ku partiya PYD'ê û çekdarên YPG'ê ofîsek li jêr navê nûneratiya çekdarên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve li welatê Çîkê vekiribû, welatê navbûrî jî ragihand ku ew îtîrafê bi wê ofîsê nakin û ne jî îtîrafê bi rêveberiyên PYD'ê li Sûriyeyê dikin. Wezareta Derve ya Çîkê di daxuyaniyekê de sebaret bi vekirina ofîsa çekdarên YPG'ê li Prag, paytexta Çîkê ragihandibû ku ew îtîrafê bi rêveberiyên PYD'ê li Sûriyeyê nakin û ne jî îtîrafê bi wê ofîsa nûneratiyê jî dikin. Di wê daxuyaniyê de hatibû ku Komara Çîkê îtîrafê bi navçeyeke serbixwe yan jî desthilateke xweser li bakurê Sûriyeyê an ku Kurdistana Sûriyeyê ku niha PYD'ê li wê navçeyê desthilatê dike û ji ber wê yekê Çîkê îtîrafê bi tu nûneratiyên rêveberiyê jî nake. Daxuyaniya Wezareta Derve ya Fransayê tê piştî ku Hevserokê Partiya PYD'ê Salih Muslim gotibû ku wê ofîseke nûneratiya rêveberiya partiya xwe li Parîsê vekin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê, PYD'ê bi siyasetên tekalî û ferzkirina desthilata xwe li Rojavayê Kurdistanê bi riya çekan dike û desthilata PYD'ê bi nerewayî wesif dike. Di danûstandina Cinêvê de partiya PYD'ê û rêveberiyên wê ji bo wan danûstandinan nehate vexwandin û Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê bi şandeka xwe beşdarî wan danûstandinan dibe.